Di çarçovê seredanekê de bo pişikdarîkirinê di kombûna bilind a Rêkxirawa Peymana Bakurê Etles, NATO, Barack Obama Serokê Amerîka ew boçûna red kirin ku amaje bi wê çendê dikin civakê Amerîkî dabeş bûye. Ev peyvên Obama di bersiva wan rexna de bûyne ku arasteyê Kûçka Spî têne kirin, ew jî piştî rêdana Dallas ku tê de du reşpêst bi destê çend polîsekên spîpêst hatine kuştin û ev ca pênc polîsên spîpêst hatine kuştin. Obama tekîd kir, welatê wî ezmûna salên pênciyan û şêstan dubare naketin. Obama amaje bi wê çendê kir bo pişikdarîkirinê di behiya wan polîsa de berî wext dê dumahiyê bi geşta xwe bo Ewropa ênîtin û dê vegerîte Emrîka. Di demê çend rojên borî de hezaran kes li Emrîka xwenîşandan encam dayne bo nîşandana nerazîbûnê hember teqekirin li du reşpêsta ji layê polîsên her du wîlayetên Louisiana û Minnesota.